Tîma hevrêzkarên bersivdanê ragihand ku ji destpêka Nîsana borî ve û ta niha balafirên şer yên rejîma Esed û Rûsyê di armanckirina bajar û bajarokên li bakurê Sûriyê de berdewam in ku di encama wan êrîşan de heta niha bi sedê hezaran ji welatiyên sivîl bûne qurbanî navbera kuştî û birîndar de. Di daxuyaniyekê de tîma hevrêzkarên bersivdanê eşkere kir ku berdewamiya rejîma Esed û Rûsyê di helmeta xwe de ya leşkerî li ser her du gundewarên Idlib û Hemayê û heta niha wê çendê diyar dike ku her du alî dixwazin êş û azarên gelê Sûriyê dirêj bikin, fişarê li ser wan bikin ta ku ji deverên xwe derkevin û berê xwe bidin navçeyên di bin kontrola rejîmê de. Wekû tîma navborî daye xuyakirin ku ji destpêka proseya leşkerî li ser bakurê Sûriyê û heta niha bêhtirî 1221 sivîl, nav wan de 332 zarok nav wan de hebûn hatine kuştin. Serbar kir ku di heyama 24 demijmêrên borî de ji ber berdewamiya êrîşan nêzîkî 32,497 kes derbeder bûn ku bi vê yekê hejmara giştî ya derbederan di heyama navbera 11 tebaxê ta 15 tebaxê ango di heyama pênc rojan de gihiştiye 19,231 derbederî. Heman daxuyaniyê bal kişand ser wê yekê jî ku ji ber berdewamiya êrîşên bi mebest ji aliyê rejîm û Rûsyê ve li ser bajarê Idlib û gundewarên wê ji dema îmzekirina rêkeftina Soçî di sala 2018 an de bêhtirî 1291 sivîl canê xwe ji dest dane. Di dawiya daxuyaniya xwe de tîma hevrêzkarên bersivdanê daxwaz ji tevaya rêxistinên mirovî û yên mafê mirovan kir ku di zûtirîn dem de derbarî rewşa derbederan bi erkê xwe rabin. Her wiha daxwaz ji tevaya aliyên peywendîdar û bi bandor derbarî Sûriyê kir ku bi awayekî rasterast destwerdanê bikin ji bo rawestandina van kiryarên terorîstî û tundûtûjiyê li bakurê Sûriyê ji aliyê rejîma Esed û Rûsyê ve.